Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Taha ayeta 52. Dema ku Hezretî Mûsa pêxember û digel birayê xwe Harûn pêxember aleyhimselam çûn saraya Firewn. Allah Teala got hene ba Firewn. Lewra ev Firewnê Misrê bûwe taxût yanî heddê xwe derbas kiriye. Got xwe dikire îlahê Misrê, xwe dikire Reb ser serê însana. Allah Teala jî ji xwe Ev sunnetullaha wî ye, qanûna wî ev e, her qewmekî re pêxemberekî dişênê ku ji wan re bê xwe ji taxûta dûr bikin û îbadet ji Allah tenê re bikin. An i'budullah ve leqed be'asna fî kulli ummetin rasûlen, muheqeq ji her ummetekê re me rasûlek şandiya ku an i'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, xwe ji tenê bû taxûta, xwe ji taxûta dûr bikin. Yanî van însana îbadet ji Allah re nedikir, îbadet ji taxûta re dikirin. Îdî Allah Teala pêxembera dişên dibê heyra îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin yanî îbadetê taxûta nekin. Îdî Allah Teala ji Firewn re jî resûlek şiyand. Îdî wextê ku hat îdî Firewn jê pirsî qala got fema balul qurunil ula halê van qewmê berê çawa ye? Ev qewmê beriya me got derbas bûne. Êdî Mûsa caba wî da qala ku ilmuha ku ilmê wê inda Rabbî li cem Rabbê min e û fî kîtabin. Ilmê wa, halê wan tev hatiye parastin, hatiye qeydkirin li cem Rabbê min di kîtabekê de ye. Yanî di Lewhul Mehfûzê de ye. Wê Allah Teala roja qiyametê cezayê wana wê bidê wan. Ev qewmê berê ku înkara pêxembera kirina, îlahtiya Allah Teala bi tenê qebûl nekirina, Wê cezayê wa bidê wa. La yezillu Rabbî, Rabbê min tiştek ji berê winda nabe, wela yensa û Rabbê min tiştekî jî ji bîr nake. Ellezî, Rabbê min Rabbekî wilo ye, ellezî ewê ku ceale lekumul erda ku erd ji we re gerandiye kiriye mehden. Erd wilo kirî weke raxistina marşekê, doşekekê, fîraşekê ku mor radixê, erd ji we re raxistiye. Û we seleka û hesanî kiriye, sehl kiriye. Fîha di wê erdê de subulen gelek rê, yanî rê ji we re di erdê de vekirina. Û we enzela û nazil kiriye mîne semaî ji asîmana, Allah Teala Rabbê min Rabbekî wilo ye ku ji asîmana nazil kiriye maen. Rabbê min ji asîmana av nazil kiriye. Ha Rabbê min Rabbekî wilo ye. Yanî ê ku van tişta bike heq e ku em wî bikine Rabbê xwe, ev layiqê Rabbîtiyê ye. Yê ku va tişta neke heqê wî nîne. Tevî Firewn digot ez im Rabbê we, digot ena Rabbukumul a'la. Rabbê we yê herî bilind û mezin digot ez im. Êdî got heyra got Rabbê min erd raxistiya, rê di erdê de vekirina, av şiyandiye ji asîmana û fe exrecna Allah Teala dibê me derxistiye pî bi wê avê ezwace, sınıf sınıf, texlît texlît, min nebatin ji geyayê şetta. Yanî texlît texlîtê geya, cote cotê wan, texlît texlîtê fêkiya û teama me me çêkirine. Rengê wa, te'mê wa ku ne weke hev in me çêkirine. Elhamdülillah. Kulû bixwin ji wî geyayî wer'ew en'amekum û dewarê xwe tê de biçêrênin. Ha Rabbê min ev e. Ey Firewn, tu xwe dikê Reb, tu dibê ena Rabbukumul a'la. Ka tu karê va tişta bikî? Na, ê na xwe yê got va tişta neke ne layîqê Rabbîtiyê ye. Înne fî zalîka muheqeq ha di van tiştê ku hatine zik ev tiştê ku hatine gotin de li ayatin gelek ayet, ders û îbret hene ji kê re lî ûlinnuha ji xweyî aqila re. Yê ku xweyî aqil bê jê re îbret hene. Nexwe ê aqilmend ji van tişta îbret distênê, waaz distênê, şîret digirê û îmanê bi me tênê. Nexwe hate fêmê mefhûmê muxalif, dema ku îbret nestênê aqilê wî tune ye. Vêga aqil, eqil, nuha, ji aqil re tê gotin nuha. Lewra Çima ji aqil re hatiye gotin û li nuha? Lewra aqil nehiya xwediyê xwe dike ji kirina tiştê qebîh û çepel û pîs. Aqilê yekî hebe, ew aqil men'a wî dike, wî girê dide, nahêle tiştê xirabî vehere, weke frênê erebê. Gotê frênê erebê hebe, nahêle ku tu bişewtê di kaşa de, di niwala de, nahêle tu ji rê derkevê. Nahêle tu ji kontrolê derkevê. Got frên nebe, frên biteqê, bala ta çûbin frên teqiya bê, serê wê erebê tu nikarî zatin bikî. Îdî got însanî aqil Berê wî ji xirabiyê dûr dike çi ye? Aqil e. Ê xirabî çi qat şê ku îslamê heram kirine ew pîs e qebîh e. Ê ne însanê misliman bê aqil naşixulêne ji xwe re. Aqil ne ew e ku tu îş û karê xwe yê dunyewî menfîeta xwe, xwarin û vexwarina xwe û cilê xwe tu bi dest bêxî. Heywan jî Gava bi çav avê dikeve, zanê ku ev av e diçê. Çav geya û şînayî kayê dikeve diçê de. Bi çav gur bikeve ew pez baz dide. Ew mirîşk bi çav rûvî bikeve zanê ku neyarê wî ye. Ev ne aqil e. Aqil ew e, Ellezîne yezkurûnellaha. Ew ê ku zikrê Allah Teala dikin qiyamen we qu'ûden we ala cinûbihim û ser tihêlê xwe rabûyî rûniştî we yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel erz di xulqiyeta asîmana û erdê de tefekkura dikin dibê Rabbena ma xeleqte haza batîlen Ya Rabbî ev tiştê henê te pûç û beredayî te nexulqandiya Subhaneka tî pak û paqij em te pak û paqij dênin ji her eyb û kêmayiyê Feqîna ezaben nar Ya Rabbî me ji ezabê agirê cehenemê me biparêze. Ha aqilmend ew in. Ê ku aqilmend bê wê ji vana ders û îbret bistênê. Di mêzên însanê ku ji Îslamê dûr bikeve, çiqas ji Îslamê dûr bikeve bêtir bi aqil nîne xwe bi nav heramiya ve diçê. Ku dibê kafir êdî yekcar aqil tune. Êdî her tiştê heram û genî û çepel û pîsîtî, fehşatî tê de ye. Minha xeleqnakum, ha ji vê erdê me we xuliqand yanî bavê we yê Adem me ji vê erdê yanî ji vê axê ji vê heriyê me çêkir. Û we fîha nuîdukum û em ê we dîsa vegerîne vê erdê yanî hûn ê birisin. Hûn ê bibine ax di nav vê axê de, di nav vê erdê de. Wa mînha û dîsa ji vê erdê nuxrîcukum em ê wan derbixin roja qiyametê ku me we sax kir. Tareten uxra careke dî em ê we ji vê axê em ê we derxin. Bavê we yê Adem me ji axê çêkir. Em ê we mirênin dîsa we vegerênine axê û careke dî em ê we ji axê em ê we derxin ji vê erdê. Êdî hê jî Allah Teala behsa Fîrewn dike. Dibê weleqed muheqeq areynahu me bi Firewn da dîtin. Ayatîna kullîha ayetê xwe tevahî Neh ayet, neh mucîze me nîşanî Firewn kirin. Ew kopal, dest, kêç, kuleh, beq, xwîn, xela. Ev neh ayetê he me nîşanî wî kirin. Lê belê wî çi kir? Ders û îbret nestand. Ji xwediyê van ayeta re ji Allah Teala re teslîm nebû. Ewî çi kir? Fekezzeba. Ewî ev ayetê me li virê qulibandin. Got ev sihirbazî ye. Û we eba û berê xwe men'e kir. Men'a xwe kir ji tewhîda Allah Teala yanî got bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve min îlahe qebûl nakin. Ez xwe nakime îlahê ser serê Misriya. Ez xwe nakime Rebbê wan. Bila îlahtî û Rebbîtî ji Allah tenê re bê. A wilo nekir. Men'e bû. Qala Firewn ji Mûsa re got, Got, Eci'tena, ey Mûsa qey te hatiya lituxricena min arzîna, got tu me ji welatê me ji vê erda me tu me derxî. Demê demê bi çi şeytaniyê hatiye de. Gava di seraya wî de Mûsa pêxember ew mucîze şanî wî kirin ku palê xwe tavê dibû mar, destê xwe dikire bin çengê xwe de spî dibû bê nexweşî. Êdî ji bo ku miletê wî baweriyê pê nênê, ya got hatiye got me ji vî erdê derxê, ecitena lî tuxrîcene min arzîna bî sihrîka, tu me ji vê erda me ji welatê me yanî ji bajarê Misrê tu me derxê bi sihra xwe ey Mûsa. Tu ji bo wilo hatiye yanî derdê te mezinatî ye. Derdê te tu me ji vir derxê tu bê êdî serokê vir. Tu bê mezin. Tu bê milûk. Ya te sihr a. Tu bi sihrê tê ma. Mêze ne zanê ku ne sihr a. Ew bi xwe jî zanê ku ne sihr a. Ev heqîqet e. Lewra sihîrbazê Fîrewn hebûn. Zarok jî zanê sihr tişekî çilo ye. Sixte ye ne bi rastî ye. Lê ya Mûsa ew ku palê wî got dibû mar, bi rastî dibû mar. Ew destê wî got spî dibû, bi rastî spî dibû. Êdî lê wê çikê propagandeke reş, îftirayekê bêbextî êlekê bê ev sihr e. Yanî va çiye sihîrbazê min jî hene, ji milet re dibêje ev ya sihr e. Ha mezin e, kafir bi medyayê xwe, bi filîmê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi rêzefîlmê xwe, bi şanoyê xwe, bi televîzyonê xwe, bi medyayê xwe heqîqetê îslamê ew bi xwe jî zanin ku rast e lê belê nav bela dikin bi propagandîka reş, bi îftîra û bêbextî dibê deqene milet bawer bike. Weke dibê heriyê bavêje ew negirê jî dewsa wî wê tê de mênê. Aha. Êdî got te hatiya tu me bi sihra xwe ji vî welatî derxê. Felenatiyenneke bi sihrin mislihî. Got em jî em ê êne te bi sihreke weke vê. Yanî em ê sihrekê ênin got berberiyê bi sihra te re bike. Berberiyê bi sihra te re bike. Fec'al beynena we beyneke mew'iden. Di navbera me û xwe de rojekê yanî bêje wade bide bê em ê filan rojê em ê lev kom bin Em jî em ê sihîrbazê xwe ênin, got la nuxlîfo nehnu we la ente. Ne em ne tu, em ji wê rojê xwe nedine paşê. Mekanen suwa, ciyekî rast. Yanî got hemû kes wê meydanê de wî tiştî bibînê. Mekanen suwa. Yanî nîvê bajêr. Got ji her derê ve ê got werin hemû weke hev werin. Qala Mûsa ji wan re got, Mew'îdûkum yewmuz zînetî. Roja ku em ê soz bidin roja zînetê ye. Yanî ew roja cejna we weke zêwekê, weke festîvalekê, îdeke wan bû. Got wê rojê ji xwe hemû însan wê kom bibin we en yuhşeren nasu zuhan. Însan wê kom bibin di wadê nîvro de. Yanî bi ro çaxê zuhayê deqene hemû kes bibînin. Lê belê fetewella Fîr'ewnu Fir'ewn Pişta xwe da Mûsa, fecema'a keyduhu, pîlanê xwe tev lev kom kirin, sihîrbazê xwe, û summa eta û pey re hat. Tam di wê roja ku soz dabûn, peyman dabûn, di wê rojê de hatin. Wa qale lehum Mûsa, Mûsa ji wa re got, Weylekum! Mûsa ji wa re got. Hey weyl ji we re bê. Yanî ezab ji we re bê. La tefterû alallahî kezîben. Îftîra û bêbextiya li Allah Teala nekin. La tefterû alallahî kezîben. Îftîra û bêbextiya li Allah Teala nekin. Yanî ku hûn şirîka ji Allah re çêdikin û hineka dikine şirîkî Allah Teala ev îftîra û bêbextiya. Feyushîtekum bi'ezabin wê Allah Teala we bibe helakê bi ezabekî. Ji cem xwe wê Allah Teala ezabekî bi ser we de bişêne. Û weqed xabe men îftera û yê ku îftîrayê li Allah Teala bikin, ayetê Allah Teala li vir û derewê biqulbênin, ewana xisirî ne, di zerarê de ne. Mûsa ev hişyarî jî da wan. Fetenaze'û emrehum. Firewn û hevalê xwe, şêwirmendê xwe, wezîrê xwe, giregirê serayê, îş û karê Mûsa û birayê wî Harûn di nav xwe de nîqaş kirin. Beynehum di nav xwe de. Fetenaze'û nîqaş kirin. Emrehum îşê Mûsa û Harûn beynehum di nav xwe de. Ka em çi bikin? Wa eserru necwa û xeberdanê xwe bi dizî kirin. Qalû gotin, Le sahîranî, guavana deheb sihîrbaz in. Yûrîdanî dixwazin en yuxrîcakum, dixwazin ku we derxin Min arzîkum ji erda we. Mêzê mêzê çi îftîrayê bêbextiyê li Mûsa û Harûn dikin. Ya ku evane hatine bi sihira xwe deqine we ji vî erda we we derxin. We yezheba bi terîqetîkumul musla. Û wê riya we ya rast Dixwazin we ji wê rê derxin. Yanî Mûsa û Harûn hatine we ji vî welatî derxin û ji rêya we dînê bab û kala ji dînê we yî rast we derxin. We bêne ser dînê xwe. Mezina? Kafir her tim wilo ne. Îftîra û bêbextiya li pêxembera û warisê pêxembera dikin. Divê derdê vana Serokatî ya, mezinatî ya, mal û milkê dinyayê ye û pere ne û tîcaret e û dixwazin we ji dînê we, layîqliqa we, komunîstiya we, sosyalîstiya we, partiya we we dûr bikin. Ev riya we riya rast e. Divê riya ku em ser rast tuzika partiya me, dînê partiya me yekî rast e. Feecmî'û keydekum. Divê de pîlanê xwe lev kom bikin ev Firewn û giregirê serayê ji hev re dibêjin de pîlanê xwe lev kom bikin li hember Mûsa û birayê wî Harûn pîlanê xwe bicivênin Sümme etû seffen û werin rêz bi rêz sef bi sef werin Weqed eflehel yewme men iste'la Îro kî bi ser bikeve ew qezenc kiriye, kar û qezencê de ye. Ê helbet wel aqîbetu lilmutteqîn Aqûbet dawî ji mutteqiya re ye. Kî teqwaya Allah Teala bike xelebetî aqûbet wê ji wî re bê. Êdî li vir em ê dersa xwe bidine sekinandin. Berdewama wê êdî ka Sihîrbaz û Mûsa îdî li meydanê û miletê bajêr hemû hatiye kom bûye di roja festîvalekê de. Zêweke wa ye, îdeke wa ye, cejneke wa ye û îdî li wê de sihîrbazê Firewn wê maharetê xwe avêjin û Mûsa pêxember jî wê kopalê xwe bi izna Allah Teala bavêjê wê bibe heqîqî marek û yê weqa marê wa yê sixte kopalê wa, benikê wa, werîsê wa wê daqulpêne. Li wê dirê îdî sehîrbaz wê heqîqetê fêm bikin, wê hene secdê îmanê bêne. Belê. Êdî divê gelî alima heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. La telbîsul heqqa bil batilî, heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn, daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.